خوازم بزانم ایرو چه چالاکی هنه لآمده با کوری کردستانه هلوستا گشتی چاوایه و وکی دوان چالاکیان ده بشدار ببه و خوازم بزانم میوانه کی تجهیه کتل گلی قاشه بکل سر مجاری. بله روز باش سوریه بگومان کارودان گلک مزن بخورانی دانیا قیوم یا سرشارداری جل مرگی و هر واحد دست سرکرنا محمد صدیق آقیش کو برژه اکشسیدی چلو نه به دست خستنا دنگان و که شارداری نو یه جل مرگی حاتبو هل بجارتنش بو گلک آلیان دانیا قیوم یا سرشارداری و که سپریزکی کو کس نل بنده بو او درکتی هولی بگیشتی وانگ شدن ان از به میوان خود دوچند دکتر وهاب جوشخون شیروکار سیاسی و حقوقناس ماموسته زنگاه دیجده را با اخفم گفتگو بکم دناو چند دقیقه ماموسته مرحبا سپاس بودید. مرحبا سرچاوا سپاس. پیشتیل بجارتنان بحث نورمالیزاسیون پروسه که نو گوهرتنا سیاست آگ پارتی و دولتی سیاست که نو جبو کرده آوا بکه گلک تشت هاتن گوتن هونجی جوان کسان یک بون بشکی زده باوریه و تونه بولی فکر وجید وی درباره ده بون اولی وی بپرسم بوه سورپریز بود دانینا قومی سرشارداری جلوی مرگی بنده بون تشتکی وا AK Parti şey hilbijartini ben de akar hilbijartini gelek mağlubiyeti ki mezin senci bu ve herkes de fikri ki AK Parti siyasete xo bu gaherni bir siyasete xo vakta berdavam bıka ev disa ben de bıka çavayı bu gaherni mesela beri her tişti gerek siyasete kayyum iptal bıkra iro vakta hunle mesela dikin likera kayyum bu AK Parti libra hilbijartini ben de akar bu gel bertek xo gelek zelal nişanda bu kutubu em kayyum kabul nakin em duxwazin raya xo em didin ki ew bira me idare bike via gelek zelal derxist boli ji bo wî bendamani ki hebu serguhertina siyaseta AK Parti li belê AK Parti vî kayyum dîsa berdavan kir du car kayyum avêti bu AK Parti serşaredariya via bu cara siya ez bawer dikim vî hemleya AK Parti ji alî siyasî ew ji bo AK Parti rewşekî xerab derxortî çünkü AK Parti divî demê de çi digot em ê siyasetekî normalizasyonê bimeşînin em ê kanûna bingehîn biguherînin îro hûn kanûna hîna li mevcûdê heyî hûn viya nakarînin hûn ê çawa wî çaxê kanûnê bingehîn kî nû çêbikin hûn ê çawa siyasetekî normalizasyonê bimeşînin vê ihtimalê ji ortê rakir ez bawer dikim. اف تشتی گوتن هنک علیجید بشن AK Parti Erdoğan ne bir destek xoye اف دانینا کایم یا سر شارداری هلا تکنیکی هم بکه و ناوی وزارت نافخه بحثه هننجه تا کرنه لی اف بریارا AK Parti'ye ya devlete yansıt nav AK Parti'ye da biriara beşeke o buwen nerina Serokkumar Erdoğan bukhal hem berdanina kayyum çiye. Tabii o vakta befermi mezetkin ya biriara AK Parti'ye. Tabii deslatlar evin vi biriari evdanın benevi biriari de navi van tenef sandın. Lebeli em karın bejin vi biriari tişteki dine ranimede de nav deslatdariye de ji şerek ki heyi şerici duali ezba verdi. Kim yek navera AK Parti u MHP'yi yani em via le her deri dibinin le adliye dibinin le emniyeti dibinin her car via xoder de xode edineci nav AK Parti'ye de şereki heyi yani pişti hilbijartine evi çava siyaseteki bir meşandın der hakkı evi mijarede AK Parti ji fikreki tüneyi luraji gellek أنا أود بين جالك أم سياسة أخو بجوهرين أم جخل كدوركتين في دوركتين جي اللي بجارتين لما من ذاكر أيدي نجد بين نال برا سياستك شاشتني في سياستك رأس تاني أبوريد خيراني دكي أجر أم كريزة أبوري سروي ام فيا بقدينه مشاغ ام سهل بجاتن قازنج بكن فيا جي يعني في اوكي جي في قايوم جي فيا لما نشاندك فقط ام دبينن سياستا بري دخوازن وك بري سياست بمشي و ankad AK Parti'ye hinkidini hezdarın. Duhazın siyaset bu goherinin wana hezavan tüneyi. Evet, beban doğru. Tesiravan tüneyi. Yani mizgotna ve film kır. Ser bir yarın da sılat el aliki MHP, el aliki dinav
hatta beşeki kuvvet MHP difkirin bi bandordartirin ji ber wî jî ev siyaseta tê meşan. AK Partiye de jî MHP'ki heyi. Tabii nav AK Partiye de jî MHP'ki. Yani AK Parti hey salê siyaseteki jî demokrasiye dur dimeşîni veya tesîra xwe li AK Partiye jî kir. AK Partiye jî de jî hukuk Türkiye'ti, jî demokrasiye Türkiye'ti gelek kes henin ovana jî de nav partiye de bandoravan zêdeyî. Vakta bandoravan zêde dibe veya siyaset jî tayindeki îro em van siyaseti dibînin. bi we AK Parti di dîroka xwe de cara ewil bi rêjekî zêde ji destana dengan bû partiya duyemîn. 4 salê din şunda di salbijartinekî serokkomariyê heye. Erdogan siyasetmedarek ku sayek ku demdirêj difikire. Bi we ev siyaseta heke ku dewam bike ya danîna qayyum yan jî ev siyaseta ku sert hûn bi nav dikin. Yê tesîrekî çawa ji bo pêşeroja AK Partiyê li ser AK Partî û siyaseta wî hilbijartinên pêşeroj. Ez bawer dikim ya gelek zelal e. Mesela hûn evkî li netîceyê hilbijartinê mêze dikin tabloyekî gelek zelal derdikeve ortê. AK Parti li bajarê Kurd hêza xwe wenda dike. Yani gelek wenda dike. Îro tu mêze dikî navbera AK Parti û Dem Parti farkekî gelek zêde heye. Li alîdinê rojravayê Tirkiyeyê li metropolê Tirkiyeyê jî hilbijarê Kurd ji AK Parti dur dikevin. Eger tercihekî bikin navbera AK Parti û CHP derin raya xwe bi zêdetî didin CHP veya jî ji bo CHP avantajekî mezin holê CHP li rûra şaredarî bi gelek farkekî mezin kazanç dike. Mesela îro hûn li İstanbulê, li Ankara'yê, li İzmirê, li Adanê, li Mersinê mêze bikin li vira namzetê CHP giştek hilbijartinê kazanç kirin û bi farkekî mezin kazanç kirin. Ji bo çi? Çünkü hilbijarê Kurd jî AK Parti dur ketiye. Eger vî siyaset berdevam bike, yani vî siyaseta kayyum berdevam bike, siyaseta derheqê pirsgirêka Kurd vî siyaseta tûj berdevam bike, ez bawer dikim duratiya navbera AK Parti û hilbijarê Kurd ev zêde bibe. Wî çaxê 2028 de eger hilbijartin çê bibe, li vira şansê AK Parti ew gelek kêm bibe. Ez jî bipirsim hêla teknîk. Wezareta navxwe bi çend sernevan hinceta desteserkirina şaredar ravekirin. Endametî yan jî alîkarî û propagandakirina PKK. Ji xwe dozek wî heye çend salin dewam dike lê di çarçove lêpirsînekî nû da. Hûn jî wek hukuknasa gelek kesê din jî dibêjin mafê dewletê heye ku kesekî suçdar be qayyum dayîne lê rêbaza danîna qayyumê şaş û çewtê dîtin. Hûn çawa dinirxînin divê çi mesela qayyum hata avîtin divê çi hatibak. îro ez bawer dikim kesekî nabêjî yekî suçdar bi ser şaredarî bisekin tiştekî wer tuneyî. Fakat li vira du pirsgirêkê yek hûn yekî suçdar îlan dikin fakat derheqê viya de biryarekî yî tuneyî. Biryarekî mahkeme tuneyî li vira de biryarekî dadgehî tuneyî li vira. Li vira pirsgirêkekî êdîdû eger em bêjin war biryarekî hebe jî wî çaxê çima meclis ji nav xwe de serokekî nûh tayin nake. Em çi dibên Çima nake? Çünkü piştî darbe 2016 li Türkiye darbekî çêbû piştî darbe kanûna şaredariyê hat guhartin gora viya eger derheqê serokekî de lêkolînekî ya jî lêpirsînekî bi girtiyê terorê vebe bi çaxê wezareta navxwî karı hem wî serokê ji wezîfê dûr bixistîne hem jî karı meclis bi tamamî iptal bike. Wezaret viya tercih dike. Karı bu mesela Tu tercihê wî hene ew kê canî tercih bike. Dikare ji meclisê jî bi delbijartin dişûna wî de walî yan jî qaymeqamek jî ekter. Lê wezaretê viya tercih kir. Ev nîşaneya çi hûn viya çawa dixwînin? Viya jî war nîşandide eger şaredarî destî Dem Parti debi çaxê li vira hukuk terciha xwe gelek tûj destlatar terciha xwe gelek tûj ranî dide. Mesela nêzîkî demekî nêzik de bûyerekî li Antalya li Kepezê çîbû li vira serok hat girtin meclis nav xwe de yekî dinê hilbijart û wiya bû serok wezîfa xwe berdevam kir. Fakat viya bi ew kere viya bi Dem Partiye re vî tatbîqatê çê nakin. Çünkü li vira siyasetekî dinê hene. Çima ew dixwazin bawer bikin Dem Parti hem ji alî hukukî hem ji alî fiîlî
تخن جندرکی جبو ویا دمشینه فقط ویا سر gelci gerek bandoreki mezin nişan dedi. Çünkü geldi be eğer belediye kurtmen de hukuk nay naskırın tabii ya nay meşandın hukuk nay nasandın le alidin cimere hukuk ki dini tatbik kirin. Ya jip pırskireki gerek mezin derdi xorte. ji sistemê weke ku sirri saqi gelek parlamenterê Dem Partî min siyaseta Kurd ji siyaseta giştiya Tirkiye dûr dixe gelek şîrovekar jî viya bu şekilde. Yani viya li alidin pırskireka Kurcî kurdiki. Yani eğer hukukeki iyi bir hukuki gerekçe herkesiyle be tatbik kirin. Navbera van de cudati tünebi. Yani şaredari ki CHP, şaredari ki AK Parti, şaredari ki Dem Parti gerek navbera van de cudati tünebi. Fakat en dibinin le şaredariya Dem Parti cudati ki mezin luvan nişanıdır. Pir Kurd dehçirke xwedî derketine muhalefet li Dem Partiyan şî nerazî bûnê wan li hember danîna qayyum hûn çewad bînin. CHP, Özgür Özel, Davutoğlu gelek aliyedin el sertorên civakî bertek nişandan. Viya pırskireki gerek mezini çünkü yani İro deslatlar viya bu Dem Parti dikaline fakat viya karıcı gıştık parti aracı teşmil bike ve ihtimal eceği muhalefet işteki rastkır bertek nişanda fakat viya nebesi gerek vi kanuni beguhartin hatta kanuna şaredari neye guhartin ve tehdite ser siyaseta Türkiye ser şaredariya gıştık evi berdavan bike. Gelek spas doçent doktor Vahap Coşkun Mamustay zanıngiya dije şîrovekari siyasi û hukuknas bi vî rengî weke Vahap Coşkun gelek kes bi vî rengî nerazîn el hember danîna qayyum Süreyya Karvedan gelekin îrod nava rojê li Amedê doh çalakî hebûn berê hemû çalakiyan ji bo Colemêrgê hatine veguhezin di asta herî bilindta. Dem Partî bi beşdarî ev seroka giştiya Demê Tülay Hatîmoğulları îro li Colemêrgê rêze çalakiya li dar bixin biryara girtina nobetê hat bû dayîn divî kêliyê dal ber şaredariya Amedê qasî ku em zanin ew nobet nînin lê nava rojê de çi geşedan hebin bêguman ji bo bînerên xwe em ê bawayekî rasta xwe veguhezin Süreyya. Gelek spas ji bo te Abdüselam tu ji Amedê li gelm bûyî.